Di roja duwazdehê meha yazdehan de ji sala 2016an her çar pêşmergeyên Leşkerê Roj, Mulazim Mewlûd Riyad, Mulazim Sîpan Yûsif Sîno, Mulazim Atof Tahir, Kamîran Selahedîn Hiso ku berê wan de kerekî leşkerî bû, bi otomobîla xwe ya leşkerî li ser riya Bendava Mûsilê di encama bûyereke hatûçûnê de ku barhilgireke barkirî li otomobîla wan da û yekser jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn. Piştî şehîdbûna wan ji Nexweşxaneya Azadî ya li bajarê Dihokê re hatin veguhestin. Roja sêzdehê mehê karwanê cenazeya wan ji dergehê Sêmalke bi beşdariyeke berfireh ji serkirde û alîgirên partiyên Encûmena Niştimaniya Kurdî û hejmarek efser û fermande û hevalan ji leşkerên Roj berev Rojavayê Kurdistanê ve çû. Li bajarên Kurdî ji Xana Serê ta Girkêlegê, Tirbespî, Qamişlo, Amûdê û Dirbêsiyê pêşwaziyeke germ ji wî karwanê buhare hat kirin û her şehîdek li zêdê xwe bi xak hat spartin. Her çar pêşmergeyên Leşkerê Roj ji lîwayê yekem di nav refên Leşkerê Roj de cihê xwe digirtin. Li bereya Bendava Mûsilê di şerê terorîstên DAIŞ'ê de beşdarî kirine û bi viyaneke bihêz û kurdperwerî berevanî di ber milet û xaka Kurdistanê de kirine ta ku di wê roja reş de destê qederê gihişta wan û şehîd bûn. Bi şehîdbûna wan her çar lehengan, hejmara şehîdên Leşkerê Roj di şerê rêxistina DAIŞ'ê de û piraniya wan ta dawiya 2016 an li bendava Mûsilê bûn, gihiştibû di wê demê de 40 şehîdî ji Leşkerên Roj. Şehîd Mulazim Ewel Sîpan Yûsif Sadûn Sîno ji dayikbûyê bajarê Dirbêsiyê ye, Sala 1986 an ji dayik bûye. Şehîd Mulazim Mewlûd Riyad Yûsif Ehmed ji dayik bûye bajarê Qamişlo ye. Di sala 1981 de ji dayik bûye. Şehîd Kamîran Selahedîn Hiso ji dayik bûye bajarê Qamişlo ye. Sala 1985 an ji dayik bûye. Şehîd Mulazim Atûf Tahir Omar ji dayik bûye bajarokê Girkêlegê û li gundê Merca sala 1992 an ji dayik bûye. Dayika Şehîd Kamîran dibêje ku ew serbilind e û kurê xwe û qet ne poşman e ku kurê wê ew rê û rêbaz hilbijartiye û rewanê xwe kire qurbaniya azadiya Kurdistanê. Û Xwedî Teala qedera we bilhemdullah ez ne poşman im. Bera xwe Kurdistanê de ye, ber şeref û namûsê de ye. Wa çar sê birayê wî dî jî pêşmerga ne. Bavê Şehîd Kamîran jî behsa kurê xwe yê şehîd dike û beşdariya wî di şerê DAIŞ'ê de û zîrekbûna wî di vekirin û jinavbirina otombêlên DAIŞ'ê yên mayînkirî de dike û amaje bi şerê Leşkerê Roj di rûbirûbûna Heşda Şe'bî û artêşa Iraqê de dike û dibêje, du kurê wî yê din jî tê de beşdar bûn. Min Kamîran û Mesûd her du kirin pêşmerge û şehadetayî fexreke ji me re, serbilindayî ke ber axa xwe dikirine, ber miletê xwe dikirine, ber kurdayetiyê dikirine, ber rêbaza Berzanî dikirine. Pêşmergeyên Roj bi piraniya xwe ve Kurdên Kurdistana Sûriyê ne, ango Rojavayê Kurdistanê. Bêtiriyên wan ji artêşa Sûriyê veqetiyane. Piştî şoreşa Sûriyê dest pê kiribû û rejêmê fermana kuştina sivîlan da, piraniya ciwanên Kurd ew ferman bi cî nanîn, ji leşkeriya neçar reviyan û berê xwe dana Herêma Kurdistanê. Bi biryara Serok Mesûd Barzanî, hêza leşkerên Roj di duwazdehê Avdara 2012 an de hat sazkirin. Ji sala 2012 an ve ta dawiya 2017 an Pêşmergeyan bi roleke mezin di şerê rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'ê de di êrîşa li ser Herêma Kurdistanê de rabûn. Bi qehremaniya xwe mil bi mil bi birayên xwe yên Pêşmergeyên Kurdistanê re bi serokatiya Serok Mesûd Barzanî rêxistina DAIŞ'ê şikandin, milet û xaka Kurdistanê jî ji dijminan parastin. Pêşmerge ji cîhanê re tekez kir ku Pêşmerge bi viyana xwe bi tenê karîbû tundtirîn rêxistina terorîst li deverê û li cîhanê ji nav bibe. Elî Omar. Berê xwîna te azadî xelas.